Hevbenda nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriya daxuyaniya xwe ya dawî li bajarê Eisen li Almanyayê li dar xistin. Bi beşdarbûna rêxistinên sivîl û partiyên siyasî û hejmarek mezin ji nivîskar û rojnamevanên Kurd li her yek ji welatê Nerwic û Nemsa û Belcîka û Holanda û Swîsra û giringiya wê konferansê didin diyarkirin û dibêjin. Ev kongir pişkî li dereng li dar ket. Beriya pênc sala şoreşek li welatê me heye. Ev şoreşa hanê gelek guhertin xist civaka me Kurdî de. Sedhezara xel derketin dervî welat. Rojnamevan hatin ew jî bûn dest cê destê dirêjkirinê. Rojnamevan û nivîskar jî taybetî gelek ji wa xwîna xwe xwîna wa hat rijandin, gelek ji wana hatin girtin, gelek ji wana zago bûn dervî welat, gelek ji wana ez wek nas dikim tiliyê hin ji wana jê jî bûn di ber karê wana de. Ez bi hêvî me ev kongir karibe encamna bistîne ku rojnamevan nivîskar jê sûdê bibînin. Her di kongirê de gelek gotin bi zimanên cuda cuda hatin pêşkêşkirin ji aliyê rêxistinan û partiyên siyasî ve û tê de piştevaniya xwe ji hevbenda rojnamevan û nivîskaran li Sûriyê dan diyarkirin. Lê belê beşdarbûyên kongirê dibêjin ku ew bi hêvî ne ku bingehên rewşenbîrî dûrî partiyên siyasî kar bike ta ku bi erkê xwe yê niştîmanî beramber pirsa xwe rabin û dibêjin. Min dît hinekî rola partiyan berz bû, gotinên wan hinekî berz bûn, nakokiyên wan hinekî hatin xuyakirin di vir de. Ez bi hêvî me ku çi sazî û rêxistin ên rewşenbîrane bin ku dûrî partiyetê û hizbiyetê kar bikin û ew tim di aliyên serbixwe û di aliyê îbdaê de, di aliyê cemaliyetê de, di aliyê huner de kar bikin, baştir e ku xwe li rex partiyan bibînin. Her di kongirê de plana karê hevbendiyê ya pêşeroj hat pêşkêşkirin û di heman demî de kongirê tekezî li ser berdewambûna komkirina hilgirên pênûsan her wiha berzbûna astê banga rewşenbîriyê ta ku hevbendî di berjewendiya gelê xwe û prensîpên mirovatiyê de bêhtir bikare kar bike.